Civata ewlekariya navdewletî di civîneke girtî de îdaneya bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê kir û dexwaz kir ku bi zûtirîn dem tawanbar bîne sizadan. Koro Behso, nûênerê yabanî yê hevdem, di neteweyên yekgirtî de derbarê hingavên nû ji bo çawaniya lîkolînên hevbeş navbera neteweyên yekgirtî û rêxistina nehiştina çekên kîmyawî de li Sûriyê bersiva rojnamevanan neda û bi tenê got ku di civîniya girtiya civata asayişa navdewletî de behsa bijarda rûyên nû ji bo lîkolînan hate kirin û got jî ku dem gûnca we ji bo eşkerekirina navaroka civatê. û ji aliyê xwe ve François Deblatter, nûênerê Frensî yê hevdem li neteweyên yekgirtî de got goman tê kirin ku ew çekên kîmyawî yên li destê rejîma Sûriyê de bêne ji nav birin û piştevaniya xwe ji bo destpêkirina lîkolînên nû derbarê êrişên ku rejîma Esed bi çekên kîmyawî encamdayî nîşan da. Her Delatter daxwaz kir ku berpirsyar û tawanbarên ku çekên kîmyawî bikar anîne bêne sizadan û daxwazê ji civata navdewletî kir ku riş dibe li ser sizadan û tawanbaran. û amaje da ku divê ew çekên kîmyawî yên li bin destê rejîma Esed de ne bêne ji nav birin û tekhezî li ser dîtina rêyeke nû ji bo destpêkirina lîkolînan lê bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê kir. Tê zanîn ku di komkujiya Xan Şêxûn de bêhtir ji 100 kesê sivîl bûne qurbaniya bikaranîna çekên kîmyawî ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Bêhtir ji 500 kesê sivîl birîndar bûn û bêhtiran wan zarok bûn.